Ji destpêka damezrandina hêza leşkerê roj ya ku hejmarek mezin ji ciwanên Rojavayê Kurdistanê li xwe girtiye û ta niha 40 şehîd ji wan ciwanên Rojavayê Kurdistanê yên tevlî wê hêzê bûne xwîna xwe kirine qurbanî di riya rêzgarkirina xaka Kurdistanê de wê hêzê karî bû giringîdana ragihandina xwecihî û herêmî û cîhanî bi dest ve bixe. Ew jî di encama wêr û hêza ku di beşdariya xwe de di şerê dijî terorîstên Daişê û heşta şeعبî de diyar kirin. Ji bo ronîkirina lihengiya leşkerê roj û belgekirina navê şehîdan û şerê ku tê de beşdarî kirine, rêxistina roj, rojnameya Rêbaz damezrand, ku rojnameyek taybet e bi wan lehenga û bi awayekî heyvane tê belavkirin û ta niha hejmara xwe ya pêncan jî belav kiriye. Berpirsê rêxistina roj, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Hacî Kalo derbarê rojnameya Rêbaz got ku rojnameya Rêbaz di adara 2018 de hatiye damezrandin û rojnameyek heyvane ye û giringiyê dide aliyê siyasî û leşkerî û rewşenbîrî. Rojnama Rêbaz yekemîn jmar hat çapkirin di heyva adarê de û heta niha 5 jmar hatine çapkirin û niha jê jmara 6 li ber çapkirinê ye. Ev rojname he li ser gelek babeta tê nivîsandin, gelek kesê nivîskar tê de nivîsin û ser evê nivîsera hevalê me Mamosta Mehmûd Hacî ye û rastî ev duwarê siyasî de tê nivîsandin, duwarê leşkerî de tê nivîsandin, duwarê rewşenbîrî de tê nivîsandin û gelek cara her jimar du muqabele tê kirin. Yek jê ji malbatê şehîd e ew kesê xwîna xwe qurbanî xaka welatê xwe kirî û yek jê ew kesê birîndar ber xaka welatê xwe de tê nivîsandin û ev rojname he li gerek dera tê belavkirin nêv wesatê siyasî de, nêv wesatê Encûmena Kurdî de, nêv rêxistinê hizbî de, nêv kesê pêşmerge de. Kalo got jî ku ew hewl didin ku ew rojname ne tenê li nav aliyên siyasî û pêşmergeyan bêbelavkirin, lê hewl didin bigihînin hemû aliyan û wê rojnameyê bêhtir dewlemend bikin bi mijaran. Rastî em berûgomanin em vê komîte he firatir bikin ji ber bêtir em bikarin vê cerî de he zengîntir bikin gelek babeta de. Sernûserê rojnameya Rêbaz mulazim Ewwel Mehmûd Hacî got ku ew hewl didin di wê rojnameyê de roniyê berdin ser jiyana pêşmergeyan ji aliyê civakî û siyasî û leşkerî û hewl didin rêgiriyê li gotgot û destên ku dixwazin ziyanê bigihînin projeyê pêşmergê roj bikin. Ev rojname got taybetî li ser buwarê leşkerî yan jî leşkerê roj hatiye damezrandin. Heyvana ev rojname tê çapkirin, rojana kar ser tê kirin ji layê desteya nivîseran. Derbarê pênivîsên ku di wê rojnameyê de dinivîsînin, Hacî got ku wekû leşkerê roj dijmin bi çekê xwe dûr dixe û bi moralê xwe yê bilind wan leşkera jî her wiha pênivîs û rewşenbîrî û raman jî heye. Armanc vê rojnamê çi bû? Armanca me jî ew bû em îro karibin vî leşkerî dema got ji wacib têmarê dema îcaza xwe da têmûlet dan em karibin rewşa wî bişopînin çi ji aliyê civakî bê, ji aliyê ramyarî bê, ji aliyê serbazî bê. Hindek gotgok heke têne kirin li ser vî leşkerî ser malperê Facebooka, ser internetê. Armanca me jî ew e em binin rêgir di navbera wan gotgotkên nerînî evê got ser leşkerê roj tê ava kirin çunkî gelek çav ser vî leşkerî ne gelek destê derekî hene dixwazin vê projeya leşkerê roj bidine xira kirin. Armanca me jî ew bû birêka vê rojnamê em bikaribin hindek nivîsîne em belav bikin vê belavokê de em bikaribin bibine rêgir di navbera van gotgotka û mijî evî leşkerî û spas bû xudayê mezin leşkerê roj ava leşkerekî gelek zengîne çawa di sengerê şer de beramberî dijmin bi hêza çekê xwe û morala xwe yê bilind karî bû dijmin birawestên û biseknênê di heman demê de me ew taybetmendî heye di navî leşkerî de leşkerekî rewşenbîr e çekî wî ew fîşeka got çê dijmin heman çek heye ew jî pênûsa wî ye, zimanî wî ye, hizra wî ye. Armanca me ew bû em bikaribin buwarê serbazî û buwarê hizrî de em vî pêşmergî bihêz bêxin. Derbarê mijarên ku rojnameya Rêbaz de tên belavkirin, Hacî serbar kir ku ew lihengiya leşkerê roj û rola wan û şehîd û birîndaran tomar dikin ta bibe erşîfek ji pêşerojê re.
و گوچی کو او خمی وان لشکران بلاف دکن و هول ددن مرالی وان بلندتر بکن.